Piştî sala 1980an jinan li Iraqê maf hebûye ku xwe namzed bikin. Paşî wê sala 2003an ji navbirina rijêma Be'es bi destûr û yasayê êdî rê hatiye dan 25% kota ya jinan e. An ku 25% jin dikarin li Perlemanê Iraqê kursiyan bi dest bixin. Li gorî wê hejmara hatiye diyarkirin ji 329 kursiyên perleman yani 83 kursî para jinan e. Xula derbas bûyî bi heman awa vê xulê bi heman awa lê ya guhertin di navberê de çêkiriye. Ew yasa ya ku ji aliyê komîsyonê ve derketî heta jin bê kota jî bikarin yani bi serê xwe dengên pêwîst bi dest bixin jî biçine Perlemanê Iraqê dîsa bi kota bi wan hesabe. Jin dibêjin ev zulmeke li jinan ji ber ku tenê ev care 57 jin yani bê kota dengên pêwîst bi dest xistine karîne biçine Perlemanê Iraqê. Lê çima di vê navberê de ev zulm e? Erê bi rastî jî ji vê hejmarê jin razî ne yan jî şerê wan ji bo xolên dahatî dê li ser çi armanc û hedefekê be. Çavê jinan tenê li wê yeke ku biçine desthilateke teşrî'î yan jî mumkin e çavê wan li zêdetirê be her sê serokatiyên Iraqê bi dest bixin. An ku biçine cihekî biryarê biden ne tenê li dezgahekî bin weke mudîr bin, weke parlamenter bin, weke wezîr bin, ew dixwazin serok bin yani bi giştî jinên Iraqê bi taybet ewên ku di gopîtka desthilatê ne ev e armanc û hedefa wan. Li ser vê mijarê zêdetir bisekinim ji Doktora Viyan Sabrî namzeta serkeftî ya partî ji bo Perlemanê Iraqê dipirsim. Doktora Viyan gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 pîroz li serkeftina te. Zor spas. Tu çi dibêjî yani ji 97 jinên ku ev care diçine Perlemanê Iraqê 57an dengên pêwîst bi dest êxistîne an ku bê kota diçine Perlemanê Iraqê. Lê ew yasa komîsyonê diyar kirî yani heta bê kota jî biçin dîsa bi kota bi wan hesabe. Tu çi dibêjî? Silav birêz. Serçavet. Taban we diyar e yani rolê afretê di nav prosa siyasî de roj bi rojê ya geşe dibit. We wazih e ji ev rokeş meselen eger def dîf van derencama ke 97 afret gihiştîne perlemanî. Ev e taban zêdetir e li 83 ke bûn dana bûn 83 jin bû bazina. Teqrîben ev roket bîte di nav encûmenên wêranan de manewê 29 li sedê point çar. Ev e ku dibêjin rêjek mezin e. 25 derbas kir. Yani 25 derbas kir. We bi xwe nav destûrî de negotiye 25 yê gotiye kêmtir ji 25 nabît. Bi nisbe bû me xweşbextane wekî Partî Demokratî Kurdistan 11 afretê serkeftîn iş 32 û inşallah di zêde bît du afretê dîkeş em li berîn. Yani teqrîben dibîne 36 37 li sedê nav wan ew berbijêrin serkeftî Partî Demokratî Kurdistan afretin. Ez çi dibêjim? Ez bêjim inno nîzamê perlemanî heta noke ke nîzam belki ev baştir bî. Yani bel ev dewara müteaddide belki bu afretê baştir bî. Taban nageyne tumuhê ew tumuha me mesela بالنسبة bû me ihtimale em rojekê bibîne heta 50 yani 50 sade yani nîv bi nîv. Heta noke wekî bêjin ev ewil cara ewil intixabat e ji 2005 û 2010 û 2014 û heta 2018 hemî carê tenha 25 sadê biye 83 jin yet geft yani yet geheştîne perlemanî ev care baştir e. 97 bes taban ekîd rolê afretê اتناف پروسە هەلبژارتنێ دا اتناف ئەساسەن حیاتە سیاسی دا ڕۆژ بۆ ڕۆژ مادام گەشەت بت طبعا طموحە ئافرەتێش زێدەتر تبت کو بگەهتە زێدەتر مەسەلەن ئەم بێژین جهê بریارێ ئەv ca çil serokatiye bî çil مثلا پەرلەمانی چ serokatiya وەزیران بی چ serokatiya komar bî çil esasen مثلا وەزارata هەیئاتێت خاص هەیئاتێت يعني ئەم بێژین دەستەیەن ئەوێت عێراقێ دا اتحادی طبعا بالنسبة بۆ me باوەڕ دکەم چاوێ ئافرەتێ سەر هەندەیەک و zêdetir geşe biketit nav wan muessesata deşt. Partiya Demokrata Kurdistanê gelek namzetên jin hebûn. Hûn bawerim 11 jinin di nav 11 jin gehiştin û duyê dîkeş em li berên ku inşallah piştî skola skala mumkin e yani bine 13 bibine 13 ji sercemê 32 heta 34 kursiye eger garantî bibît. Ji 32 11 afretê gehiştin. Eger inşallah bibîne sî çünkü men û kes skalayet الموصل و me skalaş yet heyn li Süleymaniyeş احتمال eger du jinê dîkeş zêde bin li Neynewa hem jî li Germiyan ev dibine 34 kursî ve çaxet bine 13 jin. Belê. Viyan Xan. Sala 2003an yekem wezîr di hikûmetê de jin bû, ew jî namzeta Partiya Demokrata Kurdistanê bû, xanima Nesrîn Berwarî. Lê em dibînîn paşî wê ku hikûmet pêk hatiye 2004, 2005 bûne şeş wezîr ku yekem hikûmet bû şeş wezîrên jin tê de bûn. Hêdî hêdî kêm kir, bûne çar, bûne du, bûne êk. Herî dawî ya Mustafa Kazimî ya sal, sal û nîvan hikûmetek pêk hatiye, cara dibêjin kar bi rêker bi hev awayê karin bêjin. Yanî yek du wezîr bûne. Boçî sal bû salê yanî nisba wezîrên jin li Iraqê ewqas kêm bûye, di hember de perlemanterên jin sal bû salê zêdetir bûye. Yê ew ye em teweqe dikin ev cara ez bêjim heqê afretê zortir e. Yanî çi li nav serokatiya perlemanê, çi li nav serokatiya komar, çi li nav serokatiya em bêjin wezîran di nav ev ye. Yanî teweqea me mefrûz e sal bi salê zêdetir bît. Fi'len 2018 tenha du jin bûn. Wa heta yanî wextê zemenê kak Adil Ebdulmehdî aslan yanî nebû. Wa piştî hingê exîrê du jin hebûn wextê berêz Kazimî. Taban bi nisbe bo me teweqea me di nav wezareta de mefrûz e afret jin zêdetir bit nisbeta wê. Tu evet gerê te ve bo yanî evet gerê te ve bo heq yanî her xol em dibêjin xisûsiyata di wê xolê de. Mesela 2005 îhtîmale bîdayet bî nûke Iraq wekî dibêjin taze xilas bûbû di rejîmekê de yanî diviyan we diyar kin ku rolê afretê yê zêde ye. 2010 îhtîmale teqelubat çêbû. 2000 û wê ve yanî merhela DAIŞ û merhela em bêjin zor merheleke hesas bû bi nisbe bo jinê. Mumkin e rolê jinê di nav Prosa siyasî de kêm bî. Ê nûke ev sala meselen di nav wî sistemî de ew ê nûke hey ke meselen 97 jin biçine barlemanî yan eger bibine 99 jî mane wê zor ber yanî eweka rêjeka zêde ye. Bes ya muhim ew afreta digeh te di parlemanî de fi'len daim bî dibû afrete. Bi nisbe bo me careke dî tekîd dikem yanî ew eqliyet ew eqliyetê berbijêrî ew ê diçe Bexda û serkevît çi jin bî çi mêr bî debît bo hindê ye ku iniho Afret Evroke, Em bi daimen em dibêjin nîva komelê ye û di nav prosa siyasî de di nav eger tu bibînî sandoqê dengdanê dibînî zortir ji wan kes ew ê çûne ser sandoqê dengdanê afret in. Lê jin çima zêde dengê xwe bi jinan nadin? Ev kêşe jî heye bi giştî li Ez behsî parlemanî me. Nûke elhemdulillah vê carê di nav vê prosa siyasî de ya min dîtî, min wek şexs min dîtî, bilekis afret di mantiqa min de li bazinê sê zortir çûne ser sandoqê dengdanê û dane min afret. Bes ez qasda min eqliyeta Em bêjin yanî ya giştî ya desthilatê ya desthilatê û ya rêvebirinê li Bexda pêwîst e bête gorankarî tê de û ew li ser wî esasî inniho piştgîriyê li afretê bikin. Bi nisbe carek kurî ke tekîd te li Parlemanê Kurdistanê ewil şexs bûyte seroka Parlemanê Kurdistanê yanî li Partî Demokratî Kurdistan bû piştî hingî wekî dibêjin Yeketî Niştîmanî. Felberindê daîmen Partî Demokratî Kurdistan ne seroka frakisyonê el efû heta seroka Parlemanê Kurdistanê ewil car xwişka Diktore Vala bû. Fe bi nisbe bo me me piştgîrî ya kirî. Seroka frakisyona yanî ya partî 2018 ke min bûm afret bî. Felberindê Partî Demokratî Kurdistan her dem Daim bûye. Serok Mesûd Barzanî daim bûye bo rola Yanî çi ji wan partiyên ku jina diînine pêş weke sembolekê Partiya Demokrata Kurdistanê jinan diînîte pêş weke sembolek yan jî hêz û bawerî bi şiyanên jina heye? Ne bil'ekis hêz û bawerî we diyar e wazih wazih e ev rike ev 11 afrete ew ê serkeftîn ez bêjim du yan sê ji wan feqet kotane ew ê dîke kamilî bi dengê xwe yê derkeftîn mane wê layîngirên Partiya Demokrata Kurdistan û ez bi dengê xwe. Belê layîngirêt teban heta noke ku tayî pê nehatiye pros em bêjîn ku bêjî bes pa wazih diyar e ke netaicet ewelî em hemî ew afretêt ev rike yêt Partî Demokratî Kurdistan em gehiştîne Parlemanê Kurdistanê 40 2018 we çi ev sale jî bi dengê xwe yanî kêmtir jin bi kotayê mane wê layîngirên Partî Demokratî Kurdistan û cemhûrê Partî Demokratî Kurdistan û bi rastî bi şêwazekî giştî li heta layanê siyasiyê dîkeş We diyar e ke lêre li Herêma Kurdistanê de yanî rolê afretê roj bo rojê geşe dibît we metmaneka hey ya zêde yê xelkê Herêma Kurdistanê bi afretê. Pêwîst nake ew bawerîdan zêdetir bibîtin li ser astên wezariyan jî mumkin e yanî li Iraqê hevawayê Kurdistanê serokê parleman jin bîtin. Mumkin e siberojê serokwezîr yan serokkomar jin bîtin. Yanî Kurd ji bo vê hedefê bi taybet hûn jin weke parlamenterên partî hûn ji bo vê hedefê di vê xolê de dê kar bikin? Bêşik taban ez wekî afretek we hevalêt min îş ez muteekid im yêt afretê dîke ew hemî di piştgîriya afretê kin. Bi nisbe bo evan her sê mewqe. Yanî mewqe'ê serokkomar û serok parleman û serok wezîran. Teban ev e tabiî em bêjîn rêjeya meselen ev e evrokeya diyar e, wazih diyar e. Yanî yek package, yek package hemî dihête îklayî kirdin. Dikî bît kî nabît çawa bît. Ev e bi nisbe bi wan em bêjîn yanî ehzabên serkeftî an ew lîstên serkeftî ew dihên rê nexwarekî. Muhîm jin bîtin ne şert e li ser kîjan aliyê bît dê hûn xebatê ji bo wê bikin wekî kandîd. Ne ne ekîd bes ez qesda min ewelen we diyar e serokwezîran îhtîmal e bo şîe bît wete wazih e yanî serok parleman bidabit ev e ev e min ev e nisba ne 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 şert e. Ne şert e. Ne ne şert e. Ne ev e di diyar bît di nav em bêjîn mufawazata de û êş tu destpêk e heta noke. Debît em şol ke muhim kurd bît. Bi nisbe em taban bi yek package dihête ev e îklayî kirin wazih e. Ev ci ekîd di yek package de ez muteekid im rolê afretê ji di tê de bît di nav vê proseyê de. Bi giştî tu weke jinekê nebêjim weke parlamentereke serkeftî û pêştir jî parlamenter bû seroka fraksiyona partî bû li parlamenê Iraqê. Tu ji vê rêjê razî yî eva ku jin pêdgehne gupîtka desthilatê înca Dezgayê teşrî'î, yasadanan yan tenfîzî ye. Tu jê razî? Ne teban ew ê 2018 wazih diyar bû, kêmtir bû ew heqê me, mafê me. Bes em hewl dideyn yanî ev xwe proseya siyasî û jiyana siyasî yanî tu hemî tiştî belke tu ez daimen tekîd li ser vê nuqteyê dikim. Yanî bere bere ye. Yanî geşepêdan ne şevek û roja de çêdibît. Ewelen eqliyeta ew kesanê biryarên siyasî destê wan ve Taban ev zor giring e. Bi nisbe ez tekîd dikim min bi nisbe wekî Doktor Viyan Sabrî berbijêra partî û serkeftina wekî dibêjin ya afret li Bazinê ez bawer dikim hizba min wekî Partî Demokratî Kurdistan yekemîn hizb e bawerî bi rolê afretê heye. Lewma serok frakisyonek mesela serok frakisyonî yê Partî Demokratî Kurdistan zor yanî mesela em hizbek bûn gelekî mezin bû yanî kutleka mezin bî. Fe îdara Nûke elhemdulillah mezintirîn we roj bo rojê mezintir dibîn. Fe qesda min ev yanî metmane bi afretekê ku bibite serok û frakisyon ev e zora mezin e. Çunku adeten karê serok û frakisyonî karê siyasî ye. Ne wekî îhtîmal e meselen karekî dîke bî. Fe lewma partî wekî partî û cenabê serok Mesûd Barzanî we wazih diyar e. Li 92 li ewil em bêjin întîxabat li Herêma Kurdistanê çêbûyî heta vê gavê yanî piştgiriyeka metmaneka zêde ya bi afetê heyî. Lê di vê navberê de ku astê jinan di gopîtka desthilatê de di van her sê dezgayên şer'î, yasadanan û tenfîzî min jê behs kirî ku kêm bît ne bi xwe xetayê jina Iraqê bi giştî û Kurdistanî ye jî ku ew bi xwe nahêne pêş yan wan bi xwe bawerî bi xwe nîne. Yanî ekîd wazih diyar e li her cografiyek ferq e. Yanî îhtîmal e cografiya menteqa şîe ferq e li menteqa sunne. Cografiya menteqa sunne û şîe ferq e li menteqa Kurdistanê, Herêma Kurdistanê. Herêma Kurdistanê devereke em bêjîn han yanî li efo herêmeke piştgiriyê li afretê dike. Li hemî lanin, hemî corên siyasî, hemî reng piştgiriyê dikin. Bes îhtîmal e li weset û cinûb Em bêjîn wazih diyar e yanî mesela heta nûke rolê afretê mesela. Sîçê jina bi xwe jî nîne ya pirsyar ew e? Ekîd yanî ekîd ro ekîd new'a em bêjîn sîç jî hey teban ekîd yanî metmana jinê meselen dihêne di nav encûmenên wêneran de eger subeyê teswît hebît mefrûz e jin ew ê di nav encûmenên wêneran de ca çi 97 bin çi 99 bin piştgiriyê dengdanê bidene afretê eger hat û afretek xwe. Bi erkên xwe jî narabin weke pêwîst tu dibêjî. Ne nabêjim erkê xwe narabin wekî pêwîst. Ez bêjim piştgiriyeka zêdetir lazim çêbî di nav wan de ji lazim e eqliyetî ji bête gorîn ku fi'len afret piştgiriyê li afretê biket. Bes ev ji ne bi şevek rojeka de çêdibît. Wa ekîd herêkî yanî her layenekê siyasî han frakisyonek tabiî serkirdayetiya xwe ye û qerarê serkirdayetiyê zor giring e. Baş e, zêdetir ji nîva civakê li Iraq û Herêma Kurdistanê jin in. Lê di nava hikûmetê de li nav ew postên ku wergirtine 5% in yan kêmtir e. Sal bi salê ev e kêmtir dibin. Em behsê perlemanê nekeyn, behsê hikûmetê bikeyn. Yanî tu wekî jinek ji vê yekê jî razî? Ne ekîd, ekîd yanî bi tekîd yanî gotim bi nisbe bo sala 2018 belkî mefrûz bû pênc jin. Bibne wezîr. Bes pa bi nisbe bo me, me wekî Partî Demokratî Kurdistan me piştgiriyê li xwişka xwe yanî wezîrek me kir we me deng dayê û me şûlî ji bo wê kir ku serkevît di nav parlemanê de. Ev celeyanê dîke mefrûz bû ew jî afretekê berbijêr bikin we careke dîke tekîd dikin înşallah eger bi êk dest biçîn wekîlanên Kurdistanî înşallah piştî netaic wekî dibêjin û piştî mufewezat mefrûz e af yanî em eslan şûl keyn ser. Nisbeta me di nav wezarata de çend e. Hindî zêde bît hindî îhtîmal e zêdetir em şên pişka afretê ji em temîn bikin. Fe meselan eger hat û me pênc wezîr hebin han şeş wezîr me hebin teban bêşik di wan şeşa de rolê afretê di zêdetir bît û me yanî em şên em bêjîn du sê keka ji ber ket danê de di nav wan. Viyan xan min û te bi hev re guhdariya Serokê Komîsyona Bilinda Hilbijartinên Iraqê kir. Te di nav berê de hinek komên didan. Xuya bû ku tu hinekî bi şik û guman bû. Mumkin e dihête bîra min carekê pêştir jî tu mêvanan bû te gotî Setu'dî îla her ennetaic el-intixabat setu'dî îla herb el-ehlîye yanî derencamên hilbijartinan mumkin e şerekê navxwe lê bikevîtin. Tu nûke jî li ser heman fikrê yî? Elhamdulillah taban ev proseya rastî şêwazekê baş yanî em bêjîn rêve çû. Çi li layê komîsyonê çi li layê hikûmetê her bi şêwazekê giştî û elhamdulillah li Herêma Kurdistanê hîç tiştekê wetûv nebû. Ez bêjim li Iraqê de ji bes netaicê tu îhtîmal e hindek layanê siyasî bedît namin îhtîmal e ev rûke yanî tesewir nekir ho bît. Yek li wan meselen hikme bî. Hikme eslan piştgirî vî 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 Sistemî yanî eslan sistemê 83 jin yanî Iraq dabeş bî ser 83 daîre bazine ser esasê afreta ededê afreta ew ê wan teweqe dikir 83 îhtîmale ev rûke mesen ew netaic belkî di bi dilê wan nebît layanê fetih belkî bi dilê wan nebît yanî du sê layanekê di hem rastî ebadî meselen îhtîmale dilê wî nebî çi ku hîç nemaye. Ji bertekan ji tehdîdan derbasî şerekê çekî bibît yan jî yanî îhtîmala axaftina min wekî te pêştir îhtîmala axaftina min min negotbî bizebt bes min gotî îhtîmala li parêzgehên yanî Iraqê bi taybetî yên başûr belkî şêwazê yanî jîngeha wan li wêrê ya siyasî pîçek Geleka zehmet e, metmane bi êkûdû nîne و daîmen îhtîmale mewdû'ê tezwîrê û mewdû'ê meselen telaubê li dest yanî bi nisbe bi wan bi nisbe bi wan hû ye. Felber hindê îhtîmale yanî min tesewura min و ino hû îhtîmale qebûlkirdina netaica çunku min teweqe hebû ku Sedr eger hat net prosa siyasî de di hemî kursiya teqrîben yê şîe boyî bin û fi'len eveş çêbî. و ewan jî piştgirî li vî new'a sistemî dikir. Felewma yanî em bêjin qebûla netaicê zor giring e. Û hemiya jî digotin, hemiya jî pêşî wextê roja teswîtê li ser vî new'a hemiya gotin em qebîl dikin bi netaica. Fe ev rokê ew ê qebîl diket netaica mefrûz e heta ne bi tenê Sadrî, Sadrî û yê dîke ji hemiya digotin me ev sisteme divê tu diqebîl dike netaica. Ne ne mesela netaica derencamên wan yê nûkeyê razî bîtin ji layanê şîe Sadrî ne. Dikarim bêjin piraniyayê dîn ne razî ne. Ne ez neşêm bêjim razî ne ha ne razî ne îşto heta nûke ez neşêm ez tantiqa Belê ew bi xwe dibêjin yanî ew bi xwe dibêjin. Yanî ew bi xwe îhtîmal e yanî meselen kutla hikme meselen bête xarê han kutla fetih bête xarê. Ez nizanim ka dê ew qebîl ke na qebîl ke netaîca ew tabiî wa ye. Bes bi tewequa min îhtîmala tesewir dikin ku ev netaîce ne ew tewa ne ew netîce bû ew ê wa tewequa dikir. Ew ê wa tewequa dikir. Belê. Belê. Baş e xanima Doktor Viyan Sabrî kandîda serkeftiya Partiya Demokrata Kurdistanê tu her hebî serkeftin bû te xanima hêja spas.